Dem baş temaşavan heja îro em li gundê Xeznoyê. Ev gund bi ser Sêwrekê re ye. Sêwrek bi kuve girêdayî Rihayê niha em li vê gundî ne û li nav baxçê xwişka Semra ne. Xwişka Semra yek maliyê li vê gundî dimîne û wekû hûn jî dibînin li vê de re hemû cûreyên sebze hene. Firingî hene, xiyar hene, îsotê Rihayê hene. İsotê Rihayê ku êdî bîye nasnameya Rihayê. Dîsa li vê de re berbiro hene, dîsa li vê de lazût heye, garis heye, darê hinara heye û hemû cûreyên fêkiyê din jî hene. û ji xwişka Semra bipirsin. Xwişka Semra li vê gundî millet debara xwe çi dike? Îdara xwe çi dike? İdara xwe bi henara ve dike. Henara Tirkî dike. henare. Henara vir pirtêya jû? Ere pirtêya jû. İdara xwe hema giş ser henara dike. Ser henarê. Darê ewa heye, şeftaliya heye. Darê şeftaliya heye. Qeysî heye. Evet. Yani her meyve jî heye ama pirkî henar. Henar cûreyê we hene, çeşîtê we hene? Diçe erê hene. Çi ne navê we çi ne Hinek mesela? rarı dibin Qatırbaşî. Qatırbaşî. Hinek dibin Hicazın. Hinek normal henar yani. Yani serê qantirê bîye henar? Ser ha girin. Me icber ku mezin? Girin wana hebî wan jî girin. Erê, hewa jî mezin. Ere boyu dibin ki Qatırbaşî. Li gundê me ji bi eyn navî dibêjin. Dibin. Dibêje Qantirbaşî dibêje. Ere Hicaz jî hebî xwe hûrin renga xwe pir Sorin. sorin. Zêde sorin. Sade vay normala hinek spîne hinek sorin qarşığın. Wana da qarşı ew tune gis pir sorin. Peki henara hûn çi dikin? Yani tenê don difroşin mirov li malê çi Hem dike? dibin difroşin hem avayî derdixînin. Avayî derdixînin. Ava henara derdixîn tir dikelînin. Erê. Dikin Weke salata dimsê. melata. Fena dimsê aynî. Difroşin jî yani. Difroşin erê. Gelek buhay jez bu arada. Bahay jî kilavî bîsasî, Newsa mala erê. gelek buhay. Boyê pir nexweşiya jî. Boyê tansiyon, boyê şeker, millet digire. İjar niha me îro em ê kebaba balıcana çêkin, balıcan jî weke hûn dibînin li vê de re em ê ji vira bibin. Erê. Bacan jê li vira bibin, şamik li vir bibin, îsot bibin, pirparê bibin. Kitişî heye. Ew kebab ji xweşikbûna wê ez bar dikim ji ber va balıcana ye. Newsa bi her balıcan çê nabe. Bê gubreyê bê ew e. Erê. Ew xweş dibe yani erda tezeyê. Ê de ka em berhevkin vana? Em Hadi. bibin bira temaşevanê me jî bibîne Erê. ka. Hadi em top Kerem kir. kir. Şamika top kir. Temaşevan heja xwişka Semra got ku em ê şamika berhevkin. Şamik yani firingî yani İstanbulî yan jî balıcanê sor evana hemû navê firingiyê ne. Hinek ji duyên tomat, hinek ji duyên tomatês û gelek navê wê din jî hene. Temaşeva heja me sebzeyê xwe hemû cûreyê wan berhev kirin û niha jî em ê herin malê wana bikelînin û Xwedê dizanî ku wê çiqas lezet duwa xwarinê me de hebe û niha jî em ê herin ji bo we wana bipijin. Kerem ke biçin xwişkam. Kerem ke. No birab. Kerem ke. Temaşevan heja niha dema çêkirina kebaba balıcanayê. Balıcanê reş e û piçekî em li ser viyan bi xwişka Semra re sohbet bikin. Ev kebab li her derkê tê çêkirin
آره ل وک سیورکی وک رحی خوش نای چیکرن کرامت وی چی مال ودرا خوشه إفرا خوشه اری إفرا الجوشت خويه جگوشت آره گوشت إفرا تزیه هورمونسuz به هورمون به هورمون آره. گوشت درا نه خواره و هر در کلم چلوی نه چول چول. آره چول گیاه تم او دخونیانه تشته به هورمونا هورمون تیاتنی Evet şaka bejin yani tışta her yemeğim jeyek goştu. گوشت آره Goştu evi. Adı diye دیاجی سبزی خوی sebzeyi. آره Sebzeyi سبزی başı. آره گنده تزیه ام بخود کن هورمون تیادی ساتنی آوا تمیز Ava temizde. Tene bir zıble hayvana. Dızne ne olsa vakitten gübre mübre çıkıyor ne. تنی آره Ari. تنی İcara tışki zanım nahav gün zazdayı hun kurmancın. آره Hun ju kudari hatın vedera. گند کرمانجه از بوم بوکا دملیا حقوق دام دملی قصه کری از کرمانجی Edi te kurmancı bir akıdiye. بیرا نکری اما فنا آره. دملی ده هست فنا آبی دادا Dimliyete baştırı. دملیان باش کس نزان از کرمانجم از دم Başa tışki işte dimliyiz bir pırsım ve çağı. آره Balican navi ona hene navi balicanay. نه بالجان کرمانجی بالجانه زازاکی چی می‌گی؟ زازاکی بالجانی Balcani beje. بالجان Balcani. بالجان Kebaba balcani. کباب بالجان Kebab کباب بالجان balcani. Başı. Çıman دملی ser. جوردو Başı. Naha ev kıymeyi Goşt- yan ev goş be keri hur kiriye. Zırkı گوشت xtiye. گرلی خستی اره بوی وی پاتلیجان بالجانی Eri. و رونی خو Beste گوراوی dahiye. اره بسته دهیه که معزمه وجه sadece خویه چیچ کی آردا دکی وکی تشکی ناکی Bıçak koy, bıçak ji arva. آربان اره او بیوی Ev تشکی xas. ناکی Baharat, maharat تشکی işteki nakli. تنوaya واکنوی Eri. بیوی تشکی ناکی وی Jiber ve ku lezzet avi direkt dedi. direkt dedim eriya Yedin ji isot pırşed ne var? اره ایسوچ İsot ji pırşed. اره ایسوچ پرچه İsot seresi be dibin davin fırını. ایسوت و بالجانا داوین فرونه اره. تیرن ایواره Taşlı pedixun. دیسا دکن تفسیه دبه Eri. نیورو کیجی yani بکا نیورو کیجی دبه Aval nivroj bin ayb nabi yani. ay nabi yani Havcı nivroj. ترکیجی رحا پر دبه سیرا گو قانه Navar hay. Eri. Aydi adam mirov çi dike. عيد دا عادتا سرسبي. ما شيف دكن Seresi be. اره سرسبي وشيف شيبه فاصوليا فاصوليا عشب فاصوليا حو. فاصوليا هشم بتشكا بالجانا برنج وانا أري. شيبه عادتا تتشيكي تبخوجي تيتشيكي تناخوجي تيتشيكي Çörek açı dikin yana. çörek دكن أري. çörek يجي muhakkak yani عادتا عيد يا çörek ne كلور؟ مثلا كلور çörek İjar beri aydiye jiber ku emj heman heremeni yani emj neziki ve deranı اره se roje taybet bu navi var roja çını. كنت شفت كنت شفتن؟ عينيه أري. ساري شفتن Eri. Roja klora. رورا كلورا رجع عرفاتي ذاتي دها أري. صون عيدي دست بيدك. اري دست بيدك Yani roja cışuştini roja klora. كلورا هي أري. رجع كلورا اري درو عيد رابا مينا كلور تشيد Kerem ki nami çav. همينها بعجانا خوبه برا Eri. همي ايجار اي خوبك همي گوشت خو همي تشيشكي اردا تكني Eri. هاف خوش بي بغرديه Jibo ku hevdine ku bugre. اري اتشيشكي همي خو تكني خو يعني تام تكني شو قجر لازم سه O koymayandı kız bu artık. بري كروبي بوي همي وا بسري Wek wejî temaşe kir xwarina kebaba balicana gelek hêsanı lê tema wê newqas hêsanı di nav xwarinên ku niha li xwaringeha tê firotin û tê xwarin xwarinek herî navdar e û taybetî jî li Rihayê û li Herêma Kurdistanê hemî jî tê çêkirin û tema xwe ji goştê xwe ekla xwe ji goştê xwe ji balicanê xwe digire niha me amade kir û em ê bo bidin ser agir û li benda pijandina ev sekinin. Kerem kem bibe.
Tamaşavan heja kebaba balıcana jeste pepeluka dest pê dike. Jê yek hinek amade dikin, hinek dipijînin, hinek jî dixwin. Niha hineka amade kir, hinek jî dipijin li gel me û hinekê jî viyan bixwin. Ev çend deqeya çê dibe, çawa dibe kan bipirsin. Va çend deqe gel lazım bikele. Baya nif saati de dibe. Niv saatê. Evet. Niv saatê ser agir. Heta ku balıcan bikele ne Bikele. var? Evet. Bacan goştu kelyası tamam. Beri balıcan yani iki can beri dikele. Tev dikelina. Behevra dikele. Evet. Doşki, çar cara doştiki. Çar cara. Evet. Her ali kivi careki. Evet. Her ali kivi careki. Ta doştiki azaki Beli. bu hodikele. Bu kelli aşkı Evet. tamam. Tamam. Me çekir, bra hevalimiz bikeline. Evet. Hem giç tev. Naha kebaba me amade emi dest buxarine kedim bikin. Birinca behîv û fındık. Yan jî wek soranê me dibêjin biryani. Bi Tirkî jê re duyên îç pilav. Em ê wê birincê çêkin û pişra jî em ê li benda pijandinayê bimînin. Niha jî em ê xwarina xwe na duyemîn çê bikin. Birinca biryani. Birinca biryani malzemeyê wê hûn wek hûn jî dibînin. Fındık û kakilê bihîva, her wisa riza me, birinca me û li vê dera avdonka mirîşkê heye. Avdonka mirîşkê jî berê bi salçê hatiye çêkirin û bira xuşka me kaviyan bêje çawa çêkirî û em ê çawa vê birinca xwe Me çêkirin. mirişka Kerem xwe kir. avaşamka sor kir. Berê ava firingiya sor kir. Erê. Erê. Dura me mirişka xwe kirina. Dura ava xwe baranavda keliya. Keliya. Erê mirişka xwe têya derxiz me ava xwe hanî vira. Hanî bira. Erê. Em mirişka xwe avêt firûnê sor bi. Em ê viya jî niha beyvê xwe sor kin. Birinca xwe sor kin. Em ê eşkena xwe bara serdin bikelînin. Ew bikele. A keliya se em ê deyinin têkin nav qabkî gir û em mirişka xwe serdin. Ev birinca ku derê ye? Birinca qerej daxî. Birinca qirij daxê. Erê. Ji ber ku vê dera jî nêzî qirij daxê. Hey, li virana ji derdixin dikin yan diçînin. Li viraj da jon? Vî gundê na ama gundê wekî din dikin. Dîsa jî navê birinca qirij daxê. Erê qerej dax. Li ku bibi navê qerej dax. Çi yani li gor te birinca qirij daxê. Esmerînkî. Hindekî esmer e. Erînkî ez tamayî daha xweş e. Daha xweş e. û bereketa wê jî zêde ez Bereketa wî jî heye dibi zêde. yani va du qat û nîv zêde dibe. Erê Ew hema birincê dinê ku mera dikin yekî ra yek va didi yekî ra didi di dû nîv heta. du nîv Erê av dike bî dibi zêde. û hevê wê jî xweş. Hevê wî jî xweş e, tama wî jî xweş. Erê. Kerem kim dest pê kiriş. Em serdin. İkî de zibidim. Û çima rûnê ron dikine? Rûnê malê naxine. Rûnê malê dixine dikeviye yani rûnê mirîşkê heye. Disa havîne diye giran dibe yoksa Giran dibe. erê ew jî dikeviye. Yani mera zivistanê bim Amerikan. rûnê malê çêkir. Erê Lê Amerikan. niha hem rûnê mirîşkî hem Hem rûnê di dibe giran. giran dibe. Erê dibe giran. Kerem koç. Ey xwe sor kir. Kakilê bihîva. Beyve û fındıqê xwe na sor kir. Kerem koç. Tev sor bin. Ev xwarina me jî amade ye. Niha me li benda pijandina wê bisekin. Kerem ki kam qapaqa bidin serê. Bira kevçî nav da bi. Qapa nekevin av. Kebaba me amade ye û her wisa birinca me riza me amade ye. Niha me vana bixwin ji xwe têra zikekî ancak vana bikin. Xwarina me ya di jî ku çîga bi hêkê wê jî em ê wek paşîv li ber çayê bixwin. Niha em ê kebaba xwe bixwin ka çawa biye û kerem kin bi afiyet bi noşîcan bi. Kerem kin. Min dest pê kin.
nahar jî em ê çîgê çêkin çîga bihêk wek tê zanîn li hemû Kurdistanê na çîk çîkufte tê çêkirin. Li Mêrdînê jê re ecîn dibêjin. Ev xwarin yan jî ev pê xwarinî êdî di şahiya da tê çêkirin yan jî di şevbihêka da tê çêkirin û li hemû Kurdistanê tê çêkirin. Lê ev cûreyê wê li hemû Kurdistanê nayê çêkirin. Yani cûreyê ku bihêkê tê çêkirin mirov dikare bêje li derdora Rihayê tê çêkirin. Ji ber ku me kebab xwarin lazim e em çîga xwe jî piçekî sivik çêkin û niha em çîga bihêka em ê dest pê bikin em malzeme wê jî ji kekê doğan bipirsin. Çi malzeme wê hene ka ji me re bêje? Mamoste malzeme pivaze, tışa frangaye, tışa isotaye, u magdanos u isote. İsota. İsote öşkiri. İsota eşkiri. Beli. Ev isotana li vir jî li vî gundî ji tê eşkirin? Beli. Ev isote wene? Beli. Ve ilo erdekun çunnav, bistanekun çunnav, dinav wa bistana da paize isote wan em pê dêlin, Erê. pê sor dibin. Sor bu pêva em tînin mal û dendikê wî îçê wî pa dikin û zara zer heye navî sota. Divî jî digirin tertemiz biro. Dedin ber royê xudan didin nav poşet dibin nav naylona da nav poşeta da naylona da û êvar bû hunkayî bû se ve dikin havê didinê pir gelek zahmet e îsota wî. Zahmet çêdibe. Gelek zahmet e û gerek e bi çîkoftê re zî ew gerek e. Çiqa zahmet bi tema wê jî xweş. Tema wî xweş dibe. Erê. Tema wî xweş dibe. İjar ava firingiya ev ava şamika jî wisa ne var? Belê. Ew yan jî hûn xwe çêdikin. Em xwe çêdikin. A îsota jî. İsota jî em xwe Belê. çêdikin. Yani wisa xuyayê ku her tiştik ji malê we qedar. Belê. Belê, vira da tiştekî ê fabrikasyon û tiştek tune. Niha kerim kim dest pê bikin? Serçavê min, serserê min. Pîvazê me heliya. Belê. Namê çi bikin? İsota tekne. Ki atişê frenga, Erê. ava şamika, îsota. İsota me kir şunda, Ew qas îsot ne zêde ye? ne tuje. Faweke bomba ye. Ne tuje, em ê di cara bigirim vî. Du jara tê. Belê, ez ê du cara vî bigirim. Anika min Te li piçik av xiste ne wisa ji bo ku nerim bo. biçîk ku. Erê. İjar çîroka çîkufte heye çîkufte çawa çêbiye tu dikarî ji me re bêjî? Belê, Çawa çêbiye? çikufte êk em pê hesyan, Erê. rîwatêk dibên. Ve wexta ki li Rihayê Fransıza îşgal kiribû, Erê. wê çaxê nedîst Müslüman li xînî derkevin. Erê. Li mala xwe derkevin, sewa wan di mala xwe da goştê xezalê kutan sêrkê bidin. Erê. Nav bilxol û îsota kirin nav ev, a kirin çîkufte ê xizaniyê bû. Dema Hazreti İbrahim û Nemrûd da dibêjin êdî ew şerê wa eşkere dibe û Nemrûd biryara ya jî fermana kuştina wî didiye. Û ji hemû bajêr êzinga top dike, berhev dike û li wî ciyê ku niha ew kaniya masiya, gola masiyan li wê derê hemû êzinga civîne, di bajêr da êdî êzing namînin. Ji ber ku êzing namîne, yek jinekek jî dibe bi hemle û gelek ewkê dixwaze. Xwarinê dixwaze lê ew xwarina ku dibêje nêzî çîkuftê tişteke lazim e bikele, bipije û ji ber ku êzing jî tune ne zilam dibe tê ewkê tê ber teştê û wisa wî goştê çîk wê qîma çîk dixe nava sewarê û tev dide, mis dide jê xwarinekê çê dike ev jî çîrokek dine. Ew eyn çîrok e. Henî çîrok ne? Eyn çîrok e. Vê çayê gotu tişkî kesê tiştek neşewtîne gîbînin vira, Erê. şuna gola masiya, êwana zî beroş serdin şîvê çêkin dumanê derkeve. Erê. Sevek duman dernekeve diye mînak te wurge. Erê. Rast êk te got doriye. Ew çîroka jî heye. Belê. Ez pirskeş te bikim ji çiqas çîgêra çiqas hêk diçe. Gora meriya ye. Ya mesela ji Sê kilo meriya ra hêkek. Sê meriya ra hêkek. sê meriyara sê hêk biçi dibe. Sê meriya çêk be tuxra hêka bixwe çîk dixwe. Neza. Belê. Çîga me amade bû kekê doğan awakî gelek xweş û stra niha hêkê me jî amade ne
hekime tam dve beqelandın. Yani spi mi piyava edi nemine tam beqelandın durumda. Bu ku hate sorkirin edi amacı tevre dikin. Edi çigame amadeyne. بله Keke doğan emli ser ve tepsiye dema dınerin ser ve seni ki ter helinik li vedra çekiriş bu çiki. بله Şehidi ve helin atıda. فريدة عنجوري داغرتيانا سلطة عنجوري خيار سرافكي. بله Hadi. سلطة ترشي خيار هي. صوت ترشي هنا İsot surafki hena. بانير بزنا هي Beli. والريحان هي Rahana. الريحان هي والنعناع شن هي Anık. أنا نظام أي. أمبرا نعناع شن نعناع. دبين نعناع شن دبين وكيد سو işte şamuk و خياري دنازي اي ورن Ev jwara. Limon aviz jwara. Limon jibin ser بله tamam. بله Şaban eja xwarna me amadeyi. Mirov tenê ji vê çîgêra bêje xwarin ez bawer dikim wê kêm bimîne ev resim ev dîmenekî gelek xweş wêneyekî ji xwezayê û wêneyekî tamê ye li ber me amade ye û niha em ê wiyan tam bikin ka çawayê gelo werin kerem kin em bi hev re bixwin. Temaşevanê hêja çîga me amade ye û niha em ê tamayê binêrin lê berî wê میوانێکی منێ gelek عزیز هەیە gelo ew mîvanê em mîvanin ew jî tiştekî dine temaşevanê me wî ji gelek deran nas dikin ji televizyona ji bernameyan ji karên Kurdî nas dike mamoste Heyder diljen ew bixwe em mîvanê wî ne ji van darana hinek darê wî ne ama nizam kîşanin car caran tiştê wisa mamoste erdê me hew dara apê me di nav dabû dara wî bû erdê me li vir jî kekê doğan dibe ku ji van darana hinek wî ne ama nizam kîşanin. اون همو خودی مالینه Hadi. ایجار کند محنا اوی دا دبیجن دوی بخشی دا دسی داره توانه Hadi. وقت که زاروک مو افداران چانده بون و همو خودی مالینه و بخیرات Mamoste sağ bir ser çava. Li dera qasuk em dibinin her der hinnar mirov dikarij vi gundira be hinnarok jî yani. Her der hinnar. براستی لبی هرمی گنده که به حنارا نابیوتی یعنی ناسنامه وی حنارا بله. گنده خطینی لی او بری بو او مثلا 45 سال بری وصابو لانها اف گندا مروف دکاره گنده حنارا و گنده حنارا بناف بکه یعنی جبرکو خلق دی دبارا خوب حنارا دکن لبی گندی Mamoste nahal berme ava hinnare heye. Taybet sedi sed xwezaiye û em ê bi hev re tamayê binêrin lê gelek balkêşe ev çawa çêdibe di dema wexta hûn zarok min jî çêdibû gelo. مخابن وی دمی چه ندبون یعنی از سالک بری هاتم برا جمره بحث کردن او چوا چه به مو چای تعم کرد وقت اگو اویا خرو آب حناره یعنی خاص آب حناره تشتکی دن تیدا تنه Ew çaq bo ev dolabê cemedê جمد تنه راست یعنی گله سابق خونه یکی یا صباحی گرینگ جیبو ایجار حنارن آبان دردخن دکبیشن او وانا د شوشا د پاریزن پاشه د جمیدینن Hadi. د امش بسفر راحش د 20 درجه د جمیدینن ایجار لگور او پیوانه کاتنه کرن 2 سالان د کار بمینه یعنی 2 سال پشت دو حتی 2 سالش من کار بکار بینه Ava hinare herî xweş li bin darê mamoste Heyder dijen li vê dera tê xwarinê. Li derek de jî nayê xwarinê. و بخیرات نجارک Belê, spas gelek saxibî mala we ava. Temaşevanê hêja îro em li gundê xerzino bûn, em mîvanê kekê doğan û xwişka Emra bûn û her wiha mamoste Heyder dijen hem bi me re hevalî kir hem malavanî kir. Mala wan hezar carî ava ku em îro li vê dera kirin mîvan û me jî karibû ev xwarinê xweş ji we re pêşkeş kirin. Heta bernameyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.